Roj baş, ez Hiner Baravî ji bajarê Amûdê. Ez îro li bor li ser vîdeo dipeyivim ji bo ez qala te bikim tu çawa bibî Superman. Ana tê bikenin tê bi çawa ez bibim Superman. Berê ji te bêjim bê çawa bibim Superman ez ji te bêjim bê Superman çi. Superman yekê qaweta wî heye xurt e li gor wê qaweta xwe xêrê dike. Mesela 10 xanî tên xwarê ew kare 5 xaniya ji van 10 xaniya biparêze. Ciwanmêr qaweta wî heye xwe di ber van xaniya 5 xaniya xilas dike 5 xaniyê tên xwarê jî nikare diçe ser xwe kir. Tevû jê dibê Superman û pesnî wî didin ji ber ku ciwanmêr diçe ser xwe kir. Li gor qaweta xwe xêr kir li gor qaweta xwe qencî kir li gor qaweta xwe gava xwe avêt. Ji bo wilo ji bo ku tu bibî Superman ez te nabêm xwe bidime pênc xaniya û pênc xaniya pênc xaniya ji ketinê biparêz. Ez te lo nabêjim. Ji te dibêjim qedehek tê xwarê tu karî wê qedehê rast bikî berî bişkê wê qedehê rast bikî. Û ez te nabêm jî bira baskê te hebin. Wan mirîşkê me baskê wan hene û difirin lê ne Superman in. Bira baskê dilê te hebin ji bo qenciyê bikin. Bira dilê te xêrê bixwaze. Berî qaweta te hebin. Te bibi Superman gava te hemû tiştê cem xwe gitkare bike, tiştê ser xwe tu bike wek bav, wek bira, wek mêr, wek cîran ku tadet li kesî tune be, tadet li te berî gişî tune be. Superman got heya ji te bê yanî ez te nabêm zêdeyî xwe bik. Wek min berî ana got qedehek tê xwarê wê qedehê re jî gitkar bû qedehê re jî Superman e. Qunçka çixara xwe navê ji hundirê cadê Superman e. Te piskewî de xwar kesê xwe navê ji erdê. Têx ser kaz û balê de a gemarê de yanî Superman e. Superman negot hemû tişî mêrantiyê bike û qelebalixê bike. Superman got tişê dikare bike tu bike. Ji bo ku welatê xwe belkî pêş xin, ji bo ku em piçkî super welat ji xwe re bibînin. Gava em giş Superman bin, wê welatê me jî super be. Silav û rêz ji we re, em ê li heviya hevdu bin ku em carek din hevdu bipeyivin.